دم باش سلاف بوه افدم و هر دمین و خوش بن زمان و رامان برنامه چاند روشنبیری و زمان کردیه میوانین برنامه موجی هر دم کسین گران بها و شارزانن کوکد و خبات آوان دبر زمان و رامان کردی ده هیا ایرو امو بهاوره بدلخوشی نرین میوان خوی گران بها ماموسته مردان نوایی ببهیسن مردان نوایی سالا 1961 لی باجار سرت نافچه مصر جهاتی جیانی دبستان سرطایی و آمدهی لوان هریمان خوند لازمیرا ترکیه لزانینگه بشا الهیات بسری کریه لزانینگه ارتوکلیا مردین بشا کردولوژی وکا لیسانسا بلند خوندیه دمک درێژ مامۆستەتی کریه لباکور کردستان یکمین کورسا فەرمی یا زمان کردی وکر لدردورا آمد باتمان و فارقینه بصدان شاگرد بزمان کردی بخوبخشی پرورده کرن برهمین وی لگلک کووار روزنامه و مالپران بلاف بونه جوان آزادی ولات روشان نامه کوان تیروج نوبهار جبر همین مراد نوایی دیوان حرب عرفی بديع الزمان سعيد نورسي ورقر لمعات كل دندقة بديع الزمان سعيد نورسي ورقر تماشوان هيجا نها امو بهاورا مي بچن جم هفكاري من كرمو وميواني مي هيجا ما مستمردان نوایی فرمو سلام هەواڵۆگرن هێژا میوانên عزیز و خۆشەویست بەری هەرچی من هەمی سەرچاو و سەران راتن و مخێراتن بەر ئەکرانên me و مخێراتن ئەکرانê کورد شۆپê و مخێراتن بەرنامەya ziman û raman bi bernameyeke din ya ziman û raman li ser ekranê kurd şopê dîsem li pêşberî we ne hêvîdarim ku wê bernameyekî bi dilê we be ku em ê jê sûd wergirin îro jî wekî hemû bernameyan mêvanekî minî gelekî bi qedir heye ku salê xwe emrê xwe ji bo xebatên zimanê kurdî derbas kiriye mamoste merdan newayî mêvanê min e serserê min serçavê matî mamoste serçavê te nêşî gelek şadim dil dîwana minî gelek şadim dil bernameya ziman û ramanî ku îro em ê li ser ziman kar û baran û xebatan pêk belê destpêkê de tiştekî ku dixwazî ji temaşevanên me re bibêjî dikarim bigirim ez rêz bi silavê xwe ji wan re pêşkêş dikim em deyndarê wan kesan in ku eleqedarî bo Kurdî û Kurdayetiyê nîşan didin ew Kurdiya ser mefşen ber mirinê mixabin ber sekeratê û ev xebat bi çi avê dibin bila bibin ku müşteriyê wan xebata nîn bin ku ew dost hevalên hêjan ew temaşevanên me ne ê ku eleqedarî wan bernameyê vî avê dikin ew bi wan ew ê Kurdî ji mirinê xilas bibe ez ji bo vê nêzîktilayîna wan ez hezkirinê xwe û silavê xwe ji wan re pêş malata hezer carî ewa be gelek şadim til dîwana me yî mamostecan di destpêkê de ez dixwazim pirsekî wiha bikim li zankoyan li zankoyên Tirkiyeyê yên bi taybetî ku beşên kurdolojiyê beşên Kurdî têdane cenabê te li zankoya Artukliyê jî xebatan kir teza xwe li wê derê nivisan teza xwe li wê derê kir mastera xwe û niha jî weke doktora înca li zankoya Çewlîkê ya Bîngolê rewşa zimanê Kurdî li zankoyên Tirkiye di çi rewşê de rewşa wî çi ye vêga dema ev beşên ku em ji wan bên kurdolojî lê di rastiya xwe de ew ne kurdolojî ne beşên zimanê zindî ne ev polîtîka û siyaseta dewletê ye bizanîn navê Kurdî naxe deftera xwe weke navlêkirin her çi xas em bêjin kurdolojî weke enûstiya lê diger ku ew xwe enûstîne weke nav zimanê zindî ango ew zimanê ku hê nemirine bermirin belê hê dijîn yanî û tenê ne bo Kurdî her wiha bo Erebî û bo Suryanî jî yani ev zimanên kêmara li Tirkiye gelek Tirkiye dijîn bo wan jî ev beş hatine vekirin yani bes ne ji bonî Kurdî ne di destpêkê de eleqedariyek gelek ciddî hebû û hêviye gelek xurt didame û serlêdan û daxwazên ku bikevne wê derê însana bi hezara bûn yanî ji hezara yek dihatin bijartin û hêviye ku kesê ku ji wan beşa
مezun bibin ev kuta bikin ev diqade fermide bibin mamoste zmanê Kurdî û êdîtir mixabin ew tişta ku destpêkê de me hêvî dikir niha ew nîne ev hêleke rewşê hêla din baş e yani ji ber ku 15-20 sal berê ev derfet jî nîn Digot zimanê we tune. Belê yani doxtê ziman tune be tu jî nînî tu jî tuneyî ev weke ehwenê şer weke Kurd bêjin pako pîso yani jî başê xiraba dema mirolê binêre hêviyeka xwe dide mirov tiştekî erênî ya ku em dikarin bêxin ber dilê xwe heye ev derbarê kar û xebatê niha divan zankoya divan zangeha ku Tirkiyeyê hatine vekirin ku hejmara wana 5-6 hebin berî niha kar û xebat awayek ji awayan dibûn dimeşiyan lê ne li gorî şert û zirûfên zanistî bûn yani kesên ku hezkirina wan ji ziman re hebû û dixwestin weke paleyiyekê weke kedekê ji bo ziman ji bonî kurdayetî bikin awayekî amatörî dimeşandin lê niha her sal mirov em dikarin behsa sedan gotara bikin gotarên elmî ciwan zanîngeha ku di kovarê wekî kovarên dergî parkûr hemî dinyayê ev li kovarên neteweyî navneteweyî ku weke lîteratûra dikeve êdî zimanê me ketiye lîteratûra cihanê û bi awayekî elmî ya a girîng ev e yani divê navê de mirov dikare tiştekî wiha bêje yani berê li Bakur Kurdistana Bakur vê de rihê Kurdî jiyana bi Kurdî jiyana kurdewarî pirtir bû dewlementtir bû lê ji ber ku perwerdeya Kurdî bi qedexe bû em hinek dûrtir biçin axaftina Kurdî qedexe bû lê îro mixabin ew mesela pişaftinê mesela asimilasyonê ku li ser Kurda hatiye ferz kirin û hetekî merheleyekî heta astekî bi ser jî ketine lê ji milê zanistî ve berê elmê Kurdî tiştê derbarê Kurdî de belawela bû ser rû bû niha bi zanîn bi fêm bi zanistî xebat têne kirin ev hêviyeka xwe didine mirov kengê Kurdê vê derê di mesela Kurdî de statûyekî bi dest bixin Bibe zimanê perwerdeyê ev ziman ber ew çaxê yani ev îdî bingeheka me heye vêga yani ku destûra perwerdeya ziman bêdan em dikarin bêminet bimeşînin saet xweş wê çaxê em dikarin wiha lê binêrin mamoste heta parpêrar digotin zimanê we tune piştre herî dawî gotin tamam zimanê we heye lê zimanê we neyê elmiye neyê zanîstiye nikarin bi ziman bibe perwerdeyekî cîhanî û nizanim çê lê di rewşa heyî de tefam kirin ku cenabê wê jî got ev ziman êdî zimanê zanîstiyê ye zimanê elmê ye dikare ji zarokên piçûk yên kireşê heta zankoya heta masterên herî mezin jî herî li jor wek doktoraya jî dikare bi vî zimanî perwerde bête dayîn newsa yani êdî kes nikare bêje zimanê we ne zimanê elmî ye belê yani ji xwe ev gotin mesela li Tirkiyeyê de hat got belê nexwe li Kurdistana Rojhilat bi navê zankoya Kurdistan zankoyek heye yani zangehek heye li başûr bi deha zanîngehê me hene û xebatê elmî tên meşandin li dervê welat enstî û kursiyên zimanê Kurdî hene lê ev cenabê te dibêje bîtir li Tirkiye bû êdî li Tirkiye jî nikarin bêjin ji ber ku ev beşên em weke kurdolojî bi nav dikin mamosteyên me
ايكو دواري كردي ده ايدي بونا دوچنت و بروف هنه سعد خوش يعني دەستپێکێ ده مامۆستەیان بەشێدن دەهاتن دەرسدێریت کردن ئاوێک ئاوەیە نەها ئەم مامۆستەیە دوارێ کوردی دە مەسەلا ماسترا خۆشی کوردی کردنە و دکتۆرای خۆشی کوردی کردنە و دۆچەنتیە خۆشی نەها دوسێ هەواڵێن وەکێ مامۆستە خەیرولڵا ئاجار و زاهر ئەرتەکین يعني دفان بشا ده او بخوا ايدي بنا دوچند ايدي وقت پشتی بون دوچند ايدي وقت بنا پروفسور تاني ليفيا دمه مانه يعني جبوني ev kese ev mesela nijat perestiye yani ekuj desevan iroj desevan vere metne bikin yani jberku doste xo jare bişim yani de salên pêncî de dibêjin çi genel kurmay başkanı Türkiye dibêje li wilayetên şerqê vekirina dibistana û birina rêyan îxaneta welat e ew behs nekurdî buha yani ev em ber û انجام و پولیتیکای نه یعنی بزانین برمایه توفانه نه بله مش توفانه نه یعنی ام جمرنی خلاص بن ام دوی گرفلتینه دویواری ده یعنی جامعه پولیتیکای که ولید مشان devj perwerdeya Kurdî berde digotin yani birina vekirina dibistanên Tirkî jî û çêkirina reyan jî rêwanî gund jî bila belê êku vî dibêje Fevzî Çakmak e yani hê dema ku dibêjin dema şefîtiya Tirkiyeyê em îca îro ev îca derfetin fersendin dibistana dersên bijarte hene dibêjin xelqevî xelq eğitim merkezî navendên gel perwerdeya gel hene duan de modul hatine vekirin Kurdî jî têda belê beşê Kurdî mesela îca wextê li Bakurê Kurdistanê em behsa Kurdî dikin em behsa du zaravaya dikin em behsa Zazakî ango Dimilî û Kurmancî yani Kurmancî û Kirmancî dikin divan her du beşa de jî ku daxwaz hebe ev derfet hene ev weke cîne weke mewzîne û ya rast vê em însanê xwe re bêjin ku weke fersenda bi dest bixin ya bikarbînin xêra bavê xwe nedane me mesele biçekî saete de xwe mesecan niha te mastra xwe li ser xebatên te yên teolojiyê jî yên îlahiyatê jî xebatên te hebûn di wê qadê de rewşa ziman çawa ye gelo mesela di rewşa di wê qada teolojiyê da rewşa zimanê Kurdî çi ye yani dema ji xwe li dîroka Kurd û Kurdistanê binêrî çi dîroka edebiyata Kurdî be çi dîroka şoreşgerî be tu dema teolojî ango bawermendiyê an jî pêşewa û mele û şêx û seyîda weke bawermend jê derxî hema bêje tiştek destê me namîne yani em di vî warî de ya rast min mastera xwe li ser pirtûkeke ku 400 sal berê ji alî Eliyê Teremaxî ve ku weke yekemîn destûra zimanê Kurdî yekemîn rêzmana Kurdî mirov dikare binav bike ew bixwe jî vî awê binav dike dibêje hêşk û sarf û nehwa ereba farsa heye Tirka û bila ê Kurda jî hebe û xas me ji bo mübtediya ji bonî kesên ku nû destperwerdeyê dikin wekî Xaniyê Nemir ew jî ew nivîsandiye
رزمانك نفسان ديه وكا تصريف ما وكا تصريفا ترماخي بنافكر ایجار دوی ده تنه بحثا گرامرا انگو رزمانا کردی ناکه هر وها به عربی و فارسی ره ده برهف يعني هي ويدمي او جد بيجا ومحمود بازيدي جد بيجا بيكي جرامرا كردية دما مرود كاره عليه تراماخي وكي بابي روحي ازماني كردي بنام كز بكو 400 بري واكرية چوا ايجار تكليا زمانو وباورمندية به خانیه نمر امن کارن تشتکی بیشن شبرکود جالی پداگوژی و چی مثلا بجن فرهنگا منظوم نفسان دیه وکه نباره بچکان و وکه مموزین علم نتوی بله رح نتوی يعني او بنجه آويتيه ود دمات بحث ببا تولوشي وزمان از بخوجي از برهمه ويكي ما از برهمه مدرسين كردستاني ما سيداين ما بلي برتوك عربي بون ليه بكرديش ما رفت قد شيروه بكردي بلي اف چيه اكو ايرو مثلا دولة التركي وكذا سلاداري خناده بريئة يعني ده مدرسين كردستاني ده پروردهيا بكرديها بو يعني اف پروردهيا كرديجي گرينگ تره يعني تو زمانك ديتر بزمان خواه فرد بي اف ايكود بيجن زمان كردي نزمانك علمية زانستي بينا به يعني او الشعب نباريا وانا حسودية تشتكي دي ترى اما بروبلم ما بوانا تنج دولة بوانا شاركن انرژیا خجور بقدینا میکاری خود بله صحت خوش مالا تابا ما مسجن تگو مدرسه گلک خبات انتین گرین جهنك ويك جوان تو ورگرا بديع الزمان سعيدة كرديتك اف گلك مهمه سعيدة كردي بخوا بعربي وبتركي نويسيه دي گلك نويسين وين دي كوارين ام بجن سالين 1900 1915 و 22 دماندش گلك نويسين وي درتين تو ورگرا ويا قربانجيتكي سعيدة كردي بكردي نويسيه بتركي نويسيه ام بعربي نويسيه گلو سعيدة كردي يكي تكارت درباري وي برهمي وي ده تشتك بيجه وهزو قواتي بخورت بيند به زمان سعيدة كردي زمانكي كوزمولوجيكا يعني زمانكي گردونية بله او اف بيجه اف جامير تركه ودما برتوكيوية تركي تخوينه يعني حفصلاوي ده او درونية زمان او وكا قل زماكي او شخورة بنافتك وفيغوت نت بجد بترناك او بجد ايدي كوزمولوجيك يعني جردوني ايجار دما ام وكا كرد كود بدي زمان سعيدة كردي او بجد جبوكو هون بكاربن جزم برهمه من فين بكن دوين هون رحكي كردي ورقرن وهون مجيكي طبا بدن سريخة قوتنا طبا او وكا وحشي بنافتك او امزاننش ما دبجة ايمن از لسري شاي كردستانا كو آزادية تقز لهي از مزن بوما اجبوني ويد رحي مده هناك وكا طبايي هي يعني خوزاي هي دبيجات اف برهمي كو ادني بيسم او برهم دهمان دميدا عربة تركة وكردة ليه دبي كردة كي كو عباية عربي او دبيجا اكتساء انقو بعربي دبي الخوكرية عباية عربي ورقرتية الخوكرية دبي بانطولون تركي الخوكرية
لێ کوردێکی بکومکە بەر ئەv پێناسەیە بەرهەمێن بەدوی زەمان کوجالی بەدوی زەمان ve têkirin encam pê dihsin ku rihê berhemên wî Kurdin lê Kurdê bawermend îcar ew bi xwe dibêje ez bedî zaman ne tenê bi Tirkî nivîsandiye herwa bi Erebî û Farsî jî nivîsandiye dibêje ez bi Kurdî difikirim ez Kurdî difikirim lê bi Tirkî û Erebî û Farsî ez çi dikim ez dinivîsim dibe wergerê navbera dilê min û zimanê min xeşîme tiştê ku ji dilê min tên nikare baş şîrove bike û îzah bike lewma dinivîsînê de hinek ewk heye wisa teqil heye ekleke giran heye sedema wî jî dibêje yanî ku dibêje uca dibêje ku hûn dixwazin ji name û melodiyên nivîsê min li we xweş were li we giran nê ew tişta gavadî min nego dibêje hûn divê hûn rihekî Kurdî wergirin û mejiyekî teba bidin serê xwe da ku ew namat ji we re giran nê û camêr dibêje aj destê min tê ev e we divê ev e we navê jî îcar dûr de tiştekî xerîb dibêje bi Tirkî îdiomeka Kurdî bûyêjeka Kurdî bi Tirkî dibêje dibêje minnet Tirkî dibêje minnetiniz dağ başında di Tirkî de bûyêjeke viyawê tune dema em wergerînin dibêjin minneta we serê çi ye û xilas em dibên minneta te û gazahan em bên serê çi ye ji ber ku di ardnîgariya zimên de ez û ev der em ez xerzî me em di deşta xerza hetekî digîje Nûrsê ziman wek heve ve di zaman de ewkê de ez benî yanî dema em wergerînin min sê çar pirtûkî wergerandine û çend êdî jî li ber çapê ji bo çapê amade ne dê wergerê de ev alîkariya me dikin ev mesela bedî zaman mesela wî hestê Kurdî ku tê de ye alîkariya te ya sereke ew gavadî me nego mesela di Tirkî de nabêjin baran tê mesela ew dibêjin baran dibare emel hinek herêmê Kurdistanê mesela baran tê eme elvederê û alî Nûrsê bên baran tê bedî zaman dibe yağmur geliyor ve Türk dibêjin mirîşk yumurtluyor nabêjin mirîşk hêkatîne em dibêjin mirîşka me hêkatîne bedî zaman van mantıqa Kurdî Tirkî nivîsiye wê demê em dikarin wiha bikin mamoste niha ruhê nivîs û naveroka xebatên bedî zaman Saîdê Kurdî bi Kurdiye kirasên Tirkî kirasê Erebî an kirasê Farsî lê kiriye saet xweş belê ji bo wî îcar tiştên dibe ku bername me dest nade lê tiştekî pir giring e divê em bêjin mixabin bedî zaman hatiye nefî kirin hatiye sürgün kirin wekî 28 sal ji Kurdistanê dûr ketiye lê her Kurdistana xwe di dilê xwe de hewandiye ew wextê behsa Kurdistanê dike dibêje wetanê min mesela ev wextê nabêjî welat dikare herêm ji were fêm kirin lê ti Tirkî de weket bije yani dewleta min û adîtir ev mixabin nava 28 salî de dibin çavdêriyê de biye û ji dost û birav xwediyê xwe dûr ketiye nikarbûne bi mêvanî jê herin balê û ca berhemên ku nivîsandiye di berhemê xwe de bi hezara Kurd û Kurdistan derbas dibe zimanê Kurdî derbas dibe mixabin xwegirtiyê wî yê nekurd berhemên wî de tehrîfata kirine tiştê ku dibe Kurdistan
دبێژن وڵاتên شەرقê ku dibêje birayê me gelî Kurda gorandine gotine birayê Misilman bedî zaman behsa Serhedînê Eyyûbî û Rustemê Zal vana dike êwana ji xwe re çûne navê şêx û beg û belkî ew ê xwe lêk kir belê çûne navê di hinek ciya de navê xwe mesela wekî Xayretîn Berberos ku tu eleqa wî tune sergotar dibêje gelî şêre Kurdên di dema keyanî û mîtaniya de we pêşengiya leşkerî dikir ev 500 sal ew razane ji vê xewa xefletê şiyar bin bi vîya wê dest pê dike ewan çûye gotiye birayê me dîn û misilman û nizam çi van gotina bi vîya wê wergerandine ew dibêje Selhedînê Eyyûbî Rustemê Zal ewan çûne Barbaros Xeyretînê xwe xistine navê tiştê welê kirine hinek tişta lê zêde kirine hinek tişta gorandine hinek tişta jê avêtine û mixabin hinek derdorên me yên ku wekî Kurd dikujin ew di ser de bê ku rastiya Saîdê Kurdî bizanbin û di ser de êrişê wî dikin belê weke ku tiştekî ji bo Kurd û Kurdistanê nekirin ev gelek mühim bû tebmara parvekirma Mustem hêdî hêdî hatin dawiya bernameya xwe ji vê bernameyê ez ser xwe bêjim bawerim temaşevanên me jî wîsanê gelekî min sûd wergirt zimanê Kurdî tu kesek nikare jê re beje ne zimanê zanîstiye ye ev xaleke mühim bû Saîdê Kurdî Saîd bediû zaman Saîdê Kurdî bi Kurdî fikiriye belkî bi zimanên dinê nivisan be bingeha wî bi dehan peyvên Kurdî û Kurdistan wekî din ê kurdewarî di navê de ye gelek şaş hatiye wergerandin qetîamên mezin tehrîbatên mezin li serê hatine kirin min gelekî ji sûret girt mala te hezar carî ava be mala te xana Xwedê be te şeref ta bernameya min ser serê bi rahatî ew şeref a min e wek wek kurê Kurdistanê wek kevrekî Kurdistanê wek darek wek ajalek yani ku piştî ku bû Kurd û Kurdistan akumetgîjîne hev ew e yani her yek ji me weke uzv û azayê bedenekê divê em tev bigerin nexwasim divê pêvajoya karesatî ya ku rewşa dinyayê digohre divê Kurd ew tişta 100 sal berê kirin ji ders werbigirin îro li rojhilata navîn li serdestê desthilatdarê cîhanê format tek tê avêtin rewşeke nû kirasekî nû tê lêkirin divê Kurd ji vê bêpar nemînin divê ji vê pêvar nemînin و مالا و هزار جرابا و از بخوندم وی برنامه هیجا سلاوی من با کسی که دلی وی بکردی لیتخه ساعتات خوش استم دلی وانا و حرمت خود بیش مالا تا هزار جری هوا بد تماشاوان نیجا ولو گرین عزیز به هفته جمعتن داویا برنامه یا خواه یا زمان و رمان ما مستم مردان میوانی مبو برنامه کی گله کی خوش بو بدلیم بو هویدارم بدلی و بجی حتی برنامه کدن بمینند خیر و خوشیه ده خاطره و gelek spas ji hevkarê min keremo mêvanê me hêja mamoste merdan newayî temaşevanên hêja li vê derê xeleka mebdawî hat heta xelekeke din ji bernameya ziman û raman hûn bimînin kêf û xweşiyê de.